یک جه خزمەتگوزاریên destpêkiyên seretayî yên her welatekî yên her komalgayekê dabînkirina karebê ye, elektrîkê ye ji bo hawlatiyan. Lewra hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîneyan hem hewl daye hemû şiyanek xerêçkirîne ji bo vê çendê ku astê berhemanîna elektrîkê karebê li Herêma Kurdistanê zêde biketin. Roj bi roj kar baştir tête kirin. Di hemberdan digel sala 2018 weke beriya niha jî efkarê min ji wanî jî amaje pê kir di çarçîveya infografîka xwe ya 3D da berhemanîn baştir bûye lê hêşta negihiştiye astê hez û xwasteka hawlatiyên Herêma Kurdistanê. Wana dixwazin 24 demjimêran di şevrojekê da kareb hebîtin lê heya niha şiyanên hikûmeta Herêma Kurdistanê negihiştine wî astî ku 24 demjimêran kareba niştimanî ji bo hawlatiyên Herêma Kurdistanê dabî bikin. Lê plana wan heye kengî min mêvanekê ye ku wezîrê kareba hikûmeta Herêma Kurdistanê mêvanê min e. Lê beriya ez biçim def mêvanê xwe van pirsane jê bikim plana wan ji bo dahatî wê çi bîtin. Aya demjimêr kareba 24 demjimêrî di rojevê da ye di kabîna nehem da wê bikevîte ser pêhên xwe îtir hawlatiyan îsahedê bikin bela wan ji malîdeyan vebîtin yan ne. Di heman dem de behsa çaksaziyên sektûrê karebayê dikin di kabîna nehema hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hejmareka zora megawatan hatiye zêdekirin ku ev jî cihê dilxweşî ye. Lê niha bi data bi zanyarî çûn data zanyarî di kabîna nehema hikûmeta Herêma Kurdistanê ziyatır dîkumentin belgene ji bo vê çendê çi karek hatiye kirin, çi çaksaziyek hatiye kirin, çi xizmetguzariyek di van 3 salên raborî de hatiye kirin. Serbarî ev hemû teheddiyatên ku roproyê Herêma Kurdistanê taybet kabîneya nehema hikûmeta Herêma Kurdistanê bûne. Wezareta elektrîkê yek ji wezaretên hikûmeta Herêma Kurdistanê ne ku yek ji ewlewiyetên pêşxistina vê wezaretê ne ji bo vê çendê ku baştirîn şêwa xizmetguzariya bigihînte hawlatiyên Herêma Kurdistanê. Li 2019 ku dema kabîneya nehema hikûmeta Herêma Kurdistanê dest pê kiriye heya niha heyva 6 ya 2022 ku 3 sal derbas bûne berhemanîn çend bûye niha wezareta kehrebê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê xwedî 3500 megawatên elektrîkê ye li sertaseyê Herêma Kurdistanê ku ev jî nizî 15-16 heta 17 demjimêran di 24 demjimêran da kehreba niştimanî digihîne hawlatiyên Herêma Kurdistanê li her çar parêzgehan. Her wiha veguhastin yani vagahastina elektrîkê di dema van 3 salane da çend proje hatîne kirin ji bo veguhastina elektrîkê li bajêrekê ji bajêrekê din li wîzgehekê ji bo wîzgeheka din ji bo vê çendê ku astê berhemanînê yan pêdana karebê bi hawlatiyan baştir bîtin 6 proje hatîne encamdan ev 6 proje jî bi kujmê gelekê parey hatîne kirin ku têçûna wan çend bûye 294 milyon dolar û 773 hezar dolar bûne ku ev 6 proje pê hatîne encamdan li sertaserê Herêma Kurdistanê. Ev 6 proje şadê behez bikin li ser her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê îdareyên serbexwe hatiye dabeşkirin bi şêweyekê dadperweran e. Hema amaje pê kir ku li Hewlêrê 29 proje hatîne encamdin wekî paytexta Herêma Kurdistanê li Silêmanê 12 proje hatîne encamdan li Duhokê 11 proje li Germiyan 4 proje li Helebceya şehîr jî 4 proje hatîne encamdan di çarçûveyê wan 3 salên kabîneya nehemiya hikûmeta Herêma Kurdistanê di sektûrê karebê da. Zor baş e. Dabeşkirina elektrîkê. Ev projeyên veguhastinê bû niha dabeşkirina ev projeyên dabeşkirinê ji bo elektrîkê hatîne kirin di çarçûveyê wan 3 salên karkirina hikûmeta kabîneya nehema hikûmeta Herêma Kurdistanê 730 proje hatîne encamdan li sertaserê Herêma Kurdistanê. Budce çend bûye ku ev proje bi bê budce nahêne kirin çûn hikûmet temwîl piştebaniya karebê diketin kareba niştimanî kareba hikûmeta Herêma Kurdistanê yam şêwekî giştî Herêma Kurdistanê hêşta negihiştiye yani radestî kertê taybet nehatiye kirin ku ev jî yek wan pirsyaran e wê arasteyê cenabê wezîrî bikin pişta ku wê mêvanê me bîtin aya ev rast e ku di dahatî de hikûmeta Herêma Kurdistanê kareba niştimanî wê radestî
کرتê taybet biketin ji bo vê çendê ku karebe bigehîn te 24 demşimeran de şev rojekê da yan ne pişa me bersivê ji wezîrî werbigîn ku mêvanê me dibîtin 730 proje hatîne cêbecêkirin projeyên dabeşkirina karebe ku têçûya wê 82 milyon و 668 milyon 82 milyon و 668 هزار دلار بوینه من دگل هجماره هندکی پروبلم هیا جبی کاری ماتماتیک شارزای کباش منیه دا خزالی بورینت کم تیچواوی بویا ده همان دم دا باشی سر نافشه یا پاریزگاه و اداره سر بخوین هرم کردستانی بوینه اف پروژه تنلجی کی ناتین انجام دان لهولیر 183 لسلیمانی 404 ل دهوک 130 لگرمیان 13 پروژه کو پیور زیرک یک جوان پروژه آنه ین کابینه آنه حکومت هرم کردستانی ین وزارت کاربی حکومت هرم کردستانی کو پیور زیرک هاتیه گریدان جبو هر مالکی هر دکانکی هر جهه که کو کاربا نشتیمانی یا حکومی راکشابی جبو کنترل کرنا کاربی سرتاسری هرم کردستانی